Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bî aleyhî selatû we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên û sehabiyên û gudrîya Allah Teala da cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişkê birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh. Gelê temaşevanan me îro Di derheqê eqîda îmanê û baweriya îmanê de, derheqê îslamê de me îro pirsna û bersivna. Ev kîtaba Seydayê Şêx Îbrahîm Heqiyê Erzirûmî ê Tilowî. Kitêbeke wî ye wilo kin e ya eqîde ye pirs û bersiv in. Em ê înşellah Em ê hinekî ji wê bixwînin. Dersa me ya tefsîra Quranê bila îro bimênê. Menê gelê temaşevana. Bila îro tiştekî wilo cuda. Em ê bêjin. Şêx Îbrahîm Heqî ev eqîde çêkiriye ji bo zarokan. Lê belê îhtiyaciya me mezin a jî bal ve heye. Neka me napirsin. Pirsê ku dikê em zanin yan em nizanin. Ana yek ji te re bêje ma tu mu'min î an na? Ma tu mu'min î? Yanî tu musliman î? Tê çi bersiva wî dê? Bêje bê elhemdulillah Ez mu'min im. Nebe înşeallah ez mu'min im. Mesela îmanê divê ku esihî bê. Muheqqeq ez mu'min im. Belê ez bawermend im, ez mu'min im. Nebe înşeallah ez mu'min im. Yanî weke ku tu di îmana xwe de tu di şubhê de yî. Yanî em wilo nabêjin. Mana înşeallah çi ye? Yanî tiştekî ku hê em nizanibin, mesela siba ez ê çima filan deverê. Înşeallah yanî heger Allah Teala bixwazê ez ê siba herime filan deverê, çima bajêr. Înşeallah heger Allah Teala bixwazê bê herin yanî xwestina çûndina min xwestibê ez ê çim. Çûndina min nexwestibê ez naçim. Rabbê Alemîn dibêje, Wela tequl li şey'in innî faîlun zalike gaden îlla en yeşâ Allah. Nebe ez ê filan tiştî siba bikim îlla ancak Allah Teala bixwaze. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dema ku kafira hat hinek pirs jê kir van Yehûdiya pirsa Eshabul Kehf kirin, pirsa Îskender kirin, Hezretî Îskender çend pirs jê kirin. Pêxember jî got ez ê siba ji we re bêjim. Wî digot qey siba yanî wê wehî werê îda jê ez ê cewabê bidim. Negot înşallah wî dî dereng. Piştî wê re bi çend rojekê nû îdî wehî hat û cewaba wa jî hat. Îdî Allah Teala got nebe ez ê filan tiştî siba bikim îlla ancak bê eger Allah Teala bixwazê ez ê kim. Min got bana înşeallah siba ez ê cewaba we bidim wê Allah Teala ayet siba wê şiyand man îdî negot înşeallah. Eger ji te re werê gotin Ma tu ji kengî ve mu'min î? Tu ji kengî ve musliman î? Bêje bê ji roja qal û belayê ve ez musliman im. Ê yek ji te pirsê mana qal û belayê çi ye? Qal û bela gotin erê. Yanî çi? Allah Teala tevvekê însana ji pişta bavê me yê Adem derxist. Zarwê wî bê heta qiyametê bê çiqas zarwê wî wê çê bin, dema hemû zarwê Adem in. Ev zarwê wî hemû wilo hûrik hûrik ji pişta bavê me yê Adem derxistin weke zerra. Wa bi aqil û balix kir û Allah Teala bi wan re xeber da, got ma elestu bi Rabbîkum. Ma qey ez ne Rabbê we ma? Însanê wî wextî hemû ê got na îman anînê jî wê got na mumin û kafira teva jî got erê tu Rabbê got tu Rabbê me yî û tev jê re çûne secdê. Mesela kaf hingî însana teva got em mumin in got belê tu Rabbê me yî lê îdî niha ev ê got niha kafir û ser kafirtiya xwe dimirin ewan ew ehd û roja Ew ehd û pey ew soza ku hingî ji Allah Teala re dabûn ew şikandin. Lê mu'min yê ku îman anîn û ser îmana xwe mirin ew li ser wê soza xwe man. Fêm bû? Belê. Êdî navê gotina roja qalûbela. Roja ku gotin erê yanî Allah Teala pirsek ji wa kir ku ma qey ne Rabbê we ma? Wa jî got tu Rabbê me yî. Ê pirseke dî. Gelo serê îmanê çi ye? Serê îmanê. Te serê hemû tiştî heye. Serê îmanê çi ye? Serê îmanê bêje bê la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yani insanê vê bêjê ev îmana wî çêdibe. Heta ku la ilahe illallah Muhammedun Resulullah nebêjê îmana wî çênabe. Mana wî çi ye? La ilahe illallah ji Allah pê ve tu îlahê heq ku em jê re taat û îbadet bikin nîne û Muhammed Resulê wî ye. Fêmo. Ê heger ji te hate pirsîn ma gelo tu Allah Teala çawa nas dikî? Tu dibêjî Allah pê ve tu îlah nî. Ê ew Allahê ku te bawerî pê aniya Allahekî çilo ye. Yanî tu wî çilo nas dikî. Ka behsa wî Allahê ji me re bike. Halo bêje cewab Allah Teala hatiye wesifkirin bi çiqa wesfê kemalê, wesfê bê kêmanî, bê nuqsanî. Ji kêmayî û nuqsaniya î pak û paqij û munezzeh, munezzeh a. Û tiştekî weke wî ne li erdê ne li asîmana tune ye. Û ew Allah Teala hemû tiştî dibîzê û bi hemû tiştî zanê. Em Allah Teala wilo nas dikin. Her wesfê kemalê ji Allah re heye. Her wesfê kemalê ji Allah Teala re heye. Heger ji te re bêjin berî ku Allah Teala erd û asîmana çêke ewil Allah Teala çi çêkir? Berî çêkirina erd û asîmana Allah Teala çi çêkir? Yek ji te pirsê em ê çi cewabê bidin? Bêje bi nûra Seyîdê me Pêxemberê me Muhammed aleyhîsselatu weselam çêkir. Ewil nûra wî çêkir. Ê ji te werê pirsîn gelo tu ji zuriyeta kê yî? Tu ji zuriyeta kê yî? Bêje bê ez ji zuriyeta nesla Bavê me yî Adem in, selama Allah Teala li ser bê. Em ji zuriyeta Adem in, nesla wî ne. Hinek dibêjin na wela em ji meymûna ne. Ew kafir ne dibêjin na Allah Teala dibêje dibê kafir weke heywana ne. Heywana jî xirabtir in. Yanî got ne kafir mane me gotibane em ji meymûna ne. Herê. Niha di mektebê de Ha li vî welatê misilman e ev 100 sal e welat welatê ku berê misilman bû lê ji wextê ku ev dînê layiqliqê û demokrasiyê û va partî û orgûtê dewlet bûne layiq û demokrat ha niha di mektebê de di dersa de di unîversîta de û di lîsa û dibê dibê eslê însanan ji meymûnê ye dibê ji meymûnê çêbûne. Ew ehmeq in ha. Eger ji te were pirsîn ma tu ji dînê kê yî? Tu ji miletê kê yî? Tu ji kîjan miletî? Bêze ez ji miletê Îbrahîm aleyhîsselam im. Miletê Îbrahîm yanî dînê Îbrahîm. Ê tu ji ummeta kê yî? Tu ji ummeta kîjan pêxember î? Em ji ummeta Muhammed aleyhîsselatu wesselam in. Tê bêjî ez ji ummeta Muhammed im aleyhîsselatu wesselam ku xilaseka hemû pêxembera ye, selat û selamê Allah Teala li ser we hemû be. Her pêxemberekî ummeta wî hebû. Em jî ji ummeta Muhammed in aleyhîsselatu wesselam. Ê yek ji te pirsê tu ji mezhebê kê yî di eqîdê de? Di eqîdê de tu li ser kîjan mezhebê yî? Ez ji mezhebê ehlê sunet û cemaet im. Yanî sehabiyên pêxember aleyhîsselatu wesselam, tabiîn, ê li pey sehabiya Allah Teala ji teva razî bê. Ez li ser mezhebê wan im. Ehlê sunet û cemaet. Suneta pêxember. Rêya Pêxember aleyhissalatu vesselam û cemaeta sehabiya û tabiîna. Ê di emel de tu ji mezhebê kê yî? Ma got bawerî de em ji mezhebê ehlê sunet û cemaet. Ê di emel de em ji mezhebê Îmamê Şafiî ne. Îmamê Şafî heye çar mezhebê heq, Şafî, Henîfî, Malikî, Henbelî. Erê ji te were pirsîn ma mezheb çend in? Bêje mezheb çar in. Mezhebê Îmamê Azam Nu'manê kurê Sabit Yanî Henîfe. Êdî navê wî meşhûr bû bi Îmamê Henîfî. Yaw Henîfî navê gundê wî ye. Û ê dua mezhebê me ê Şafiî. Navê wî Muhemmedê kurê Îdrîs e. Yê Henîfiya jî navê Nu'manê kurê Sabit e. Ê siya mezhebê Îmamê Malikî. Navê wî jî Ehmed Malik e. Wê ye çara mezhebê Îmamê Ehmed, Ehmedê Henbelî. Allah Teala rehma xwe teva bike û ji teva razî bê. Ev her çar mezheb heq in û rast in. Îmamê Şafî ji kê ders standiye? Seydayê wî kî ye? Îmamê Şafî dersa xwe ji kê standiye? Ilmê xwe yî mezheb ji kîtaba Nu'man kurê Sabit yanî Îmamê Henîfî. Îmamê Henîfî jî ji Hemmad Îmamê Hemmad jî ji Elqeme, seydayê wî Elqeme bû. Elqeme jî Feqihê Îbrahîmê Nexeî bû. Îbrahîmê Nexeî jî ji Abdullahê kurê Mesûd, Abdullahê kurê Mesûd jî sehabiyê Pêxember e radiyallahu teala anh. Mesûd, Abdullahê kurê Mesûd jî ji Pêxember aleyhissalatu vesselam ders stand. Pêxember ji kê ders stand? Ji Cebraîl. Cebraîl aleyhisselam ji kê ders stand? Ew jî ji Allah Teala stand. Fêm bû? Gelê temaşevane yanî evan tişta yanî heq e ku hê zarokê me pêşe salî va tişta zanibin yanî. Zarokê me ane navê hemû şerqîciya û filîm û sînemacî û futbolciya û hemû tişta û kilam û stran û şerqî û dans û reqsê wa jî zanin. Zaroka pêşe salî karê weke hemû sanatçiya her govend û reqsê bikê. Li ber her muzîkê reqsa wê dike. Hewqa şerqî ez berena. Navê hemû futbolcî û şerqîcî û sînemacî ya zanê. Dibê ku zarokê me va tişta em ji wan re bêjin. Heke ji te were pirsin ma îslam çi ye? Navê dînê me îslam e. Ê îslam çi ye? Îslam, mana îslam çi ye? Îslam kirina wan tiştê ku Allah Teala emrê me pê kiriye û devjêberdan û terkkirina tiştê ku Allah Teala li me nehî kiriye, yasaq û qedexe û haram kiriye. Îslam ew e. Îslam mana teslîmiyet. Yani tiştê ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Îman çi ye? Yek ji te pirsê bê ma îman çi ye? Bêje îman ew e ku tu bi zimanê xwe bêjî û tu bi qelbê xwe bawer bikî bi çiqa tiştê ku Resûlê Allah Teala Muhammed aleyhissalatu vesselam aniye ji cem Allah Teala eqîde bin, bawerî, emel, hem eqîde hem emel. Bawerî jî tiştê ku bawerî bi eqîdê ve girêdayî ne û tiştê bi emel ve. Mesela gotiye li mêj bike, rojî bigire. Cennet heye, cehenem heye, meleyket hene, qiyamet heye, wesf û nîşaneyê Allah Teala ev in, esmayê Allah Teala ev in. Yani tiştê ku eqîde û bawerî û emel. Tu bi hemûa bawer bikî ev îman e. Tu yeke tenê jî ji van înkar bikî îman çênebû. Mesela îman ne ew heme tu hebûna Allah Teala tenê qebûl bikî. Çi qat tiştê ku Muhammed aleyhissalatu vesselam ji me re gotî. Tu teva qebûl bikî. Dîn çi ye, millet çi ye? Yek ji te pirsê. Dîn çi ye, millet çi ye? Tê niha me me got tu ji milletê kê me got em ji milletê Îbrahîm in, bavê me Îbrahîm. Dîn û millet mane her dua yek e. Dînê me Îslam e, milletê me Îslam e. Yanî baweriya ehlê sinet û cemaet tê gotin dîn û millet. Dînê me, miletê me, em ji miletê Îslam yanî ji baweriya Îslamê. Îslam dînê Allah Teala ye ku ji hemû pêxemberan re şiyandiye. Ne ku yanî dînê Îslamê ji Muhammed aleyhîsselatu wesselam tenê re hatiye. Ne bi hatina Muhammed 1500 sal e ku Îslam hatiye. Ji Adem Îslam dest pê dike û heta qiyametê Îslam e yanî dînekî tenê li cem Allah Teala heye. Allah Teala ji xeynî Îslamê dînekî dî neşiyandiye ji insana re. Ha ev dînê dinê xelkê ji xwe re çêkiriye. Avan dînê batil, filahtî, yehûdîtî, êzîdî, mecûsî, hîndoîzm, şîntoîzm, konfîçyûs, laîqliq, demokrat, komunîst, sosyalîst. Evane hemû dînê beşerî ne. Însan e ev qanûn û nîzam û dîn ji xwe re çêkirine. Ummet çi ye? Mesela bê em ji ummeta Muhammed in aleyhissalatu vesselam. Ummeta Muhammed, ummeta Îsa aleyhisselam, ummeta Musa aleyhisselam, ummeta Yaqûb. Ummet Çi ye man? Ummet ew cemaeta ku li pey pêxemberekî ye. Mesela di zemanê Îsa pêxember de ê ku li pey Îsa pêxember bûn ji wan re tê gotin ummeta Îsa. Di zemanê Mûsa pêxember de ê ku li pey Mûsa pêxember bûn ji wan re tê gotin ummeta Mûsa. Ummeta Salih pêxember ya Hûd pêxember ya Şuayb pêxember ya Îbrahîm pêxember. Ummet. Yanî cemaet. Ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam. Mezheb çi ye? Mesela vê mezhebê Şafî, mezhebê Henîfî, mezhebê Henbelî. Ev mezheb maneyê wê çi ye? Mezheb mana rêç, şop. Yanî van alimê İslamê weke Şafî û Henîfî di ayet û hedîsa de xebat kirine, maneyê wan xebitîne, tişta ku ji ayet û hedîsê fehm kirine, xwe pê girtine, di wê rê de meşiyane, em jî li pey riya wan in. Yanî Şafî û Henîfî bi serê xwe tiştek negotine yanî nego wa li cem xwe rêkek vekiriye. Yanî tiştê ku wa gotiye hemû île di Quran û hedîsê de heye. Tişta ku em ji Quran û Hedîsê fêm nakin wa fêm kiriye. Ha tu jî xebatê bike belkî tu jî tu jî bi qasî wa fêm bike, tu ji wa zêdetir jî fêm bike. Lê bi qasî wa xebatê bike, bixwêne, teqwa ba, xalis, muxlis bo Allah Teala ba. Erê, mesela wekî niha yekî textor e, ji nexweşiya çava fêm dike, ji emeliyatê fêm dike, ji filan fêm dike. Ê tu bixwêne, belkî tu ji wî textor bibê. Textortir bê. Ama tu naxwînî, tu dibê ew jî însan e, ew jî însan. Temam hûn her du însan in lê ew xebitiye bûye textor. Ew xebitiye bûye hosta. Ê tu ez ne hosta me nikarim tu di kevira dên me ser hev, di tola dên me ser ez ê xwar û mehro kim. Ya wa wana çavkanî çavgirtî dîwara lêxin û ha wilo weke metrê, bê metrê jî lê dixin. Ê min ez raj me metrê jî û raj me benik jî ez çi jî bikim ez ê dîwar xwar û maro çêkim. Dîwarê ku ew di saetekê de lê dikin ez sê roj e ez nikarim lêkim û ez ê xwar û maro lêkim. Sewaxê ya di nîv saetê de vê odê sewaxê çeq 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 sewax dikin. Ya wê min ez ê wê xercê kime xisar û ez ê bavêjim wê kevê, ez ê bavêjim wê kevê. Ez sewaxê fêm nakim, sewax ne îşê min e. Ê bielime salekî du sal li ber destê hostayê sewaxê bielime tu jî bê sewax jî. Ê tu jî weke wa ya wê Îmamê Şafî şeş heft salî bû Quran ezbere bû. Hedîsê Pêxember aleyhisselatu vesselam ê Buxarî Muslîm tev ezbere kiribûn. Bi hezaran hedîs ezbere kiribûn. Ê yaw hê tu te hedîsa nizanî, tu ayetekê nizanî, tu hedîsekê te ezbere nekiriye. Hê tu şertê îman û îslamê nas nakê, tu dibê ez jî weke Şafî. Ya tu ji ku weke Şafî? Hina xwe yekî ku 20 sala textorî xwendibê û yekî ku ji binî lingê wî qistexanayê jî neketibê, ê karê bê ez jî textor im. Xwe bike textor. Her kesekî bila îşê xwe bike. Pirseke dî. Ev îman Mexlûq e yan ne mexlûq e? Îman yanî hatiye çêkirin, xulqkirin an no? Halo bêje, yanî îman çi tişt e? Îman hîdayet e, yanî riya rast û tu wê îqrar bikî, tu qebûl bikî. Îman ev e yanî. Allah Teala Hîdayetkirin destê wî de ye, ew me hîdayet dike. Ê naxwe bû mexlûq. Lê em bi îqrar dikin, îqrar jî ew jî mexlûq e. Gelo îman a komkiriya yan jev veqetandiye? Bêje bê li cem Allah Teala îman komkiriye. Lê di nav mumina de her yekî îmana wî ferqa îmana min ya te ya wî ya wî îman li cem me qeto qeto ye lê li cem Allah Teala hemû yek e yanî. Pirseke dî. Heger wenê pirsîn ma gewdê îmanê, cesedê îmanê çi ye? Cesedê îmanê çi ye? Cesed. Gewdê îmanê pênc wext li mêj in. Cesed yanî pênc wext li mêj ew cesedê îmanetê ye. Ê kezeba îmanê çi ye? Kezeba îmanê. Kezeba îmanê ew Qur'ana ku hatiye nivîsandin di Mushefê de. Ew jî kezeba îmanê ye. Ê zimanê îmanê çi ye? Zikrê Allah Teala ye. Te her tim Allah Teala zikr bike bêne bîra xwe. Ê rûyê îmanê çi ye? Gumho di gotinê xwe de rast bê. Ê îman bi çi xira dibê? Xirabûna îmanê bi çi ye? Îman bi çi xira dibê? Got dev ji ferza birdê, li mêjê ferz. Yani ew jî îman xirabûn dikeviyê de. Weke dibê ev ereba xirabe ye. Ê taca îmanê çi ye tac? Xweşkatiya îmanê teqwayî ye. Teqwayî xweşkatiya îmanê ye, taca îmanê ye. Ê teqwa çi ye? Teqwa tiştê ku zerarê bidê axireta te tu dev jê berdî. Tişta ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Erê. Ê welatê îmanê li ku dê? Îmanane li ku dirê? Welatê wê li ku dê ye? Welatê îmanê qelbê bawermenda ye. Îman di qelbê bawermenda de ye. Ê îman di nava te de ye yan tu di nava îmanê de yî? Pirs. Tu di nava îmanê de yî yan îman di nava te de ye? Halo bêje, ev pirseke halo bê. Heyra bê ez mumin im îman jî wesfa min e, nîşana min e. Ha tê wilo bêjî. Fêmû. Em ê li vê dirê bes bikin gelî temaşevana. Bila vîdeo zêde dirêj nebe. Belê gelî temaşevan min xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.